2, 2, 3, 4, and then 5. Cilübergê nîşandana bizawan wekî yên ku ser robîn û ez dê van nîşankerên bi reflektîvan hatine nixawtin danêm ser. Kamerayên me dê rûnahiya elektromanyetîk bişînin ser vê yekê û dîwra rûnî vedigere û kamera dê tomar bike ka nîşanker li ku derê ye. Vêca wekî hûn lêre dibînin nûke 69 kamera hene ku li metû digerin. û lêre ser ekranê ez dikarim bibînim ku 68 kamera hene ku nîşankerê servî dibînin û nîşan didin. Nîşanker lêre rûniyê didin. Girtina bizavan ji beşa bizîşkiyê hatiye. Ev bi giştî li aliyê rahênerên werzişê ve ji bo kesên ku dixwazin di werzişê de pêşe bikevin û hem jî ji bo kesên êş û janan dikêşin têt bikarînan. Ez dikarim bizavên ve bişopînim û ez dikarim wê şirûve bikim û ez dikarim bişopînim û bibînim ka ez dikarim çawa harîkarî bidim wekû hin karê xwe baştir bikim. An jî pêşveçûna başbûna ji êş û janan çi ye vê bibînim. Bu mînak heke çûkê ve da êşek hebe hin dikarin rast bimeşin û ez dikarim vê bikarînana girtina bizawan gelek rast destnîşan bikim. Ji ber pîşesaziya şahiyê ew şûreşek e. Ew heyameke têt bikarînan lê tenê di demên dawiyê da pîşesaziya şahiyê dest pê kir ku wê wisa berfireh bikar bîne. Here at Rouge, we have done pickup shots for Black. Lêre me ji bo Pantera Raj, Spider-Man û parêzvanên galaksiyê û yên wisa film kêşane. û filmên Marvel em li ser kumek klasîkên vîdyoyî yên ciyawaz xebitîne. Di filmên dirêj de em doblerên dijîtalê pir bi kar tînin. Vêca em bi rastî lîstikvanên rastîn di cil û bergên wan di sêrrehendiyê de skan dikin û dofra jî ji potek sêrrehendî ji wan skênan sêrrehendiyê çê dikin û dovra em wê bi hestiyan ve girê didin. Wekî bedenekê, dofra tomarkirina bizavê ew e ku wê pûtê dimeşîne. Numuneya klasîk e lê ez dizanim Tom Cruise hemî şeqlebendiyên xwe dike. Lê hûn dikarin lîstikvanekî girîng wekî Tom Cruise hilbijêrin û dowra jî lîstikvanekî şeqlebend hilbijêrin ka dikare teqilan paş da bihêvêje û tiştên din bike û wêneyê wî bikişîne û lîstikvanekê dî bigire ku bizavên wî bike. Em wê bi girtina bizava bedenê dikin û nûke di gelek tiştan da bi girtina bizavên rûyê mirovan bi wan kamerayên HMC serdanayî em rastî wêneyên rû û bedenê û tiliyan bi yek gavê tomar dikin û ew pûtê we ye ku kompûter çê dike.